Eve ek ji ewan bajara bû ku gelek giringî pêt hate dan li cem çekdarên dewleta Îslamî. Li evî bajarî bû mawê çendîn salan dengê stran û mûzîkê lê nedihat. Lewma nûke valatiyeka berçav bi xwe vedîtiye ji aliyê hunerî û mûzîkê. Bi bejdariya çendîn mûzîkjenên Iraqî û dervey Iraqê, mihrecanek hat sazkirin li Mosila kevin, ji bo pirkirina evê valatiya nûke hey. Dengê awaz û strana ser evî bajarî ve çû, da ku xelkî hişyar ken û bêjnê mûzîk aştî û tenahî ye, mûzîk peyve jiyan e. Em dê nameyekê gihînin bi rêka ragihandinê û bi rêka evê mihrecanê bo hemû cîhanê û dê diyarkin ku Mûsil bajarê aştiyê ye û bajarê hejêkirinê ye û bajarê rewşenbîrî û mûzîkê ye. Aliyê rastê Mosilê tûşî gelek derdeseriyan bûye. Lewma pêtivî bi çalakiyên wisa ye. Ev ahenga mûzîkeyek ji karên gelekê giring bû, da ku pêkvejiyan berqerar bibî li evî bajarê. Rêkxerê evê mihrecanê wesa dibêjît ku ne bi tenê bi rêka mûzîkê em xelkê xwe hişyar dikeyn, belkû bi rêka evan çalakiyan em namekê deyne hikûmetê û dibêjinê xwe li xelkê xwe bikene xudan û dest bi avadankirina xanoyên hejaran bikin. Me bizav kirîne bi rêka evê çalakiya mûzîkê û rewşenbîrî ku em nameyekê ragihînin ku avadankirina Mûsilê fere di qonaxa raborê tin ne bi tenê avadankirina avahiyên mezin û durustkirina pira û rêka, fere digel evê çendê avakirina hawilatiyan pêtekirin û avakirina xanûyên wan. Çalakiyên huneriyên cuda cuda li Mosila kevin dihêne kirin ji ber ku ev bajare bû mawê 3 salan li bin desthelata çekdarên dewleta Îslamî da bû. Çi amîrekê mûzîkê ji nav bir û her çi hunermendek yan mûzîkjenek hebû hat sêdaredan ji balçekdarên dewleta Îslamî ve yan jî mal û halên xwe bi cih hêlan. Lewma hewl û bizav dihêne kirin ku mûzîk bibîte hêvênê aştiyê û aramiyê li evê deverê. Kawa Umer Dengê Emerîka, Mosul.